Jibo ku desthilatiya xwe dirêj bikin, dibe ku bikevin pey her provakasyon û planên gemar û qirêj. Jixwe Tirkiyê û Bakur di nava lepê wan de ye û di zilmê de tu teqsîriyê û qusûrê nakin. Dibe ku bêhtir li derveyî Tirkiyê û Bakur êrîş û komkujiyan pêk bîne. Eger di van kiryarên xwe de bi ser bikevin, hema yekser diçine hilbijartina pêşwext an jî hilbijartina navber. Di êrîşa ser garê de jî yek ji armancên wan ê girîng ev bû. Erê bi bingehîn dixwestin derbeke mezin li Tevgera Azadiyê bidin, yek-du kesên pêşeng sax an jî mirî dest bixin û wê herêmê ji bo xwe bixin baregeheke mezin-navendî ya leşkerî. Mijara esîran ne armanceke sereke bû, lê hesabê wan û garê li hevnehat. Rastî berxwedana gerîlayên azadiyên leheng hatin û şûna serkeftinê binkeftin bi dest xistin. Eger kuştina esîrên xwe ji wan re serkeftin bê, ew jî ancaq bi lêdana gaza kimyewî karîbûn vê komkujiyê pêk bînin û laşên wan û hinek leşkerên wayî ku çûne operasyonê bi saxî paş ve bikşandana û biraviyana. Di encamê de Erdogan ji dêvla roja çarşemê mizgîniya serkeftinê bidê raya giştî, wê rojê dengê wî biriya, bêdeng ma heta roja înê. Di kongreya xwe de ji neçarî şikestina xwe qebûl kir. Divê werêzanîn li ser vê binkeftin û rezaletê ranewesta xwest weke pazdeyê tîrma roja şerê xwe û Fetullah hemû partî û rêxistinên dijberî xwe bikişîne cem xwe, lê pêk nehat. Belê, hinek kesên weke wî ku di heman zihniyeta xwînxwardene eşkere bangên nijadperestiyê û komkujiyê kirin. Jwan Mînaka herî xeter û balkêş a generalekî Ergenekonê ê bi navê Îsmaîl Heqî Pekîn bû. Got lazime em ranewestin, li her deverê em êrîşî wan bikin. Weke Mînaka Parîsê, em derbên giran li pêşengên wan bidin û her wiha li gel van kuştinên wisa em jî weke Îsraîlyan derbên piralîl wan bixin. Li lojîstîka wan aboriya wan jî bidin û her wekî din. Ev mînak bi serê xwe nîşandana gelek karê xerab ên rojên li pêş me ne.